الحشرات یان کێزێک نێزینگی نیم مەلیۆن جۆرن کێسکا بەرەبتەنەبوونێ بە چن ji ber çalakiyên mirovan ku dikarî û bandoreka karîtî çiye li ser erdê bika ew jî zanyaran hêşarî daye mirovan piştî lêkolîneka reş ku dît heşerat di demekî nêzîng de li astekî tunebûnê de ew xwe di nav hemû corên heywanên dinyayê de lê heşerat jî di xeteriyeka tunebûnê de li gorî malpera Daily Mail ya Brîtanî ku heşerat digiringin ji bo liqahê kontrolkirina heşerata û pêveçûyên dî yên Korê didine sîstemên cîhanî bijî. Pedro Cardoso zaneya biyolojî li Mozexana Dîroka Seroketî ya Finlandî û nivîskarê serekiyê Vekolîna got qeyrana tunebûna heşerata xemgîniyeka kûr e û xeteriyeka mezin e ji bo mirovahî. û ev jî wê bê tunebûna heşeratên ku difirin û yê dimeşin û yê xwebilind dikin û yê dikolin û yê ser avê re dimeşin. Ev jî wê bê windabûneka bikom. Ew jî bûyera şeşemîne di nîv milyar salên dawî de. Windabûna dawî berî 66 milyon sal çêbû. Dema ku nêzî ketî ser dinosorên çolê